Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana, malûma şertek şertê Îslamê limêj e. Heta ku limêja miho sehîh bê, gerek miho destlimêja xwe xweşik girtibê û gerek Fatîha û tehiyatê miho arast bin. Gelî misilmana, îro ez ê tehiyatê bixwînim, camêrekî ku tehiyata wî xeletî tê de hebê, çend care ji xwe re lê bihsênê, înşeallah yê tehiyata xwe rewa bike, yê rast bike. Sebebê ku ez ê tehiyatê bixwînim çi ya? Camêrekî dirê de edîtim ku Seyda ka te tehiyata min li mihsan dibana ka xeletî tê de heye yan nîne. Min jî lê hisand min meyzand ku xeta di tehiyata wî de hene. Yanî xelet dixwînî. Min jê re got, min got wela xeta di tehiyata te de hene, ê got ka Seyda bi xêra xwe te bi deng te tehiyat xwendibana û te ji min re şiyandibana, ê ez ê ji xwe re lê hisênim ji bo ku tehiyata xwe erast bikim. Min jî di ses qeydî de yanî li ser telefonê ses qeydî min girt, min tehiyat xwend û bi vav sapê min jê re şiyand. Înşeallah yê çend care ji xwe re lê hisênê heta ku tehiyata xwe rast bikê. Êdî Xuda jê razî bê bû sebebê ku ez vê vîdyoyê jî tehiyat tehiyatê bixwênim û ez di bela bikim. Çunku min meyzand ku va îhtiyacî pê heye. Genelikla zilam wextê ku diçine camiyê diçin limêj dikin, heke limêja cimat bê, limêja sibihê bi deng tê xwendin Fatîha, limêja xutbê bi deng tê xwendin, limêja mexribê her du rikatê ewil bi deng têne xwendin Fatîha, limêja eşayê her du rikatê ewil bi deng têne xwendin, gelekê însana Fatîha xwe ji tehiyatê bêhtir zanin. Çimku tehiyat dewamlî bi dizî tê xwendin, ema Fatîha gelek cara pişkereyî tê xwendin însanekî ku hema guhê xwe bidiyê de Fatihê ezber dikê, lê belê tehiyat belkî kêmayî tê de dimênê. Êdî ji ber ku limêja ma sehîh bê, limêjeke meqbûl bê, gerek Fatîha û tehiyatê ma arast bin. Înşallah ez ê îro Tehiyatê bixwînim û careke dî ez ê Fatîhê jî bi deng ez ê bixwînim. Limêj, limêja sibihê du rik'et in, miho carekê Tehiyatê dixwînê, miho karê heta Inneke Hemîdun Mecîd yanî hem Tehiyatê hem dibê Sellî Barik miho hemûyê miho karê bixwînê. Di limêja sibihê de û di limêja xutbê de jî heta Inneke Hemîdun Mecîd miho karê bixwînî. Çimku careke tenê miho tehiyatê dixwînî. Ema limêja nîvro miho du care tehiyatê dixwînî, limêja mexribê miho du care tehiyatê dixwînî, limêja îşayê û esrê miho du care tehiyatê dixwînî, limêja mexribê miho du care tehiyatê dixwînî. Di vana de Di tehiyata ewil de heta Allahumma salli ala Muhammedin miho bixwînê yeterli ya. Yanî ya sunet ew e ku miho heta Allahumma salli ala Muhammedin bixwînê. Di tehiyata di dua de yanî wextê ku em bêjin li mêja nîvro bê çar rikatê xwe kirin êdî yê tehiyata di dua xwînê. Heta Allahumma salli ala Muhammedin ferz a ku miho bixwênê, heta inneke hamîdun mecîd sunet e hingî. Li mêja esrê jî wilo, tehiyata ewil, Allahumma salli ala Muhammedin heta wê derê sunet e ku Allahumma salli ala Muhammedin heta wê dê bixwênê, ema wextê ku çar rik'etê xwe kirin heta inneke hamîdun mecîd hingî sunet e. Heta Allahümme salli ala Muhammedin ferz a, êdî we ala alî Muhammedin kema saleyte heta digihê inneke hamîdun mecîd hingî sunet a. Yanî kinê wê di tehiyatê de heta Allahümme salli ala Muhammedin gerek miho bixwênî. Eger tehiyata pêşî bê ji xwe Allahümme salli ala Muhammedin sunet a heta wê dê. Eger ku tehiyata di dua bê yan jî li mêja sibihê bê yan jî li mêja cum'ê bê heta Allahümme salli ala Muhammedin ferz a û jê û pê de êdî sunet a. Em ê dest tehiyatê bikin, ez ê kelîme kelîme bixwênim, hêdî hêdî bixwênim ji bona ku xweş werê jiberkirin. Ettehiyyatu El-mubarakatu Es-salawatu Et-tayyibatu Lillahi Es-selamu aleyke eyyuhen-nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu Es-selamu aleyna ve ala ibadillahis-salihine. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahime ve ala ali İbrahime ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahime ve ala ali İbrahime fil alemine inneke hamidun mecid. Gelê misilmana tehiyat û salî barik duasî wiha ye. Yanî wextê ku rikata pêşî bê ji xwe tehiyata ewil bê heta Allahümme salli ala Muhammedin hoy xwênê û xilas. Ema wextê ku tehiyata di dua bê yanî ya wextê çar rikat miho kirin yan li mêja mexribê miho sê rikatê xwe kirin yan jî li mêja sibihê ku tehiyateke tenê tê xwendin yan li mêja xutbê ku tehiyateke tenê tê xwendin heta Allahümme salli ala Muhammedin ferz e miho bixwênê. Û jê û pê de heta ewa ku tê heta Inneke Hemîdun Mecîd ew hingî sunet e. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku li mêj dikin û li ser li mêja xwe dewam dikin û zuriyeta me jî bigerênê ji wa însanê ku li mêj dikin û ser li mêja xwe dewam dikin.